Ji cerîmeteke cînayeteke xerab dest bi bultenê dikim. Xortekî ku hîn nû simbêlê wî derdikevin, simbêl teze ne. Heqê destê xwe ji xwediyê kar xwestiye. Lê xwediyê kar ew bi kêran kuştiye. Ez behsa xortê ji Kobanê dikim ku xwediyê kar ji bo 35,000 dînarên Iraqê yanî derdora 23 dolaran ew bi kêran kuşt. Ciwanê 17 salî navê wî Îbrahîm Ehmed Oso bû. Li ser daxwaza heqdestê xwe yê rojekê bi kêrê ji aliyê xwediyê kar ve li Silêmaniyê li Başûrê Kurdistanê hate kuştin. Birayê Îbrahîm Ehmed Oso ew ciwanê ku hatiye kuştin Şaban Ehmed Oso ji tora medyayî ya Rûdawê re got ku birayê wî ji aliyê Seyid Nûr Kaya ve bi kêrê hatiye kuştin ku ew kujer ji xelkê navçeya Çaldiran ya Wanê ye li Bakurê Kurdistanê. Sedem jî ew bûye ku kesê kuştî daxwaza pereyên xwe yên kar yên rojekê ji kujer kiribû. Ciwanê ku hatiye kuştin Îbrahîm Ehmed Oso min got 17 salî bû ji gundê Xurxurî yê Kobanê bû. Ev bû derdora salek û du meh bûn ku li Başûrê Kurdistanê li Silêmaniyê di karê cebsînê de kar dikir. Qatil heta amadekirina vê nûçeyê jî nehatiye girtin. Ev wêneyê ku hûn li ser ekranê dibînin ew kese ku hatiye kuştin.